Bismillahirrahmanirrahim. Avan dengbêj, stranbêj û hozan û hunermend û şerqîcî û sanatçî û mutirb û wanê kemaçê û tembûr û dahol û zirnê û govend û reqsa her tim behsa pîreka dikin. Behsa pîreka bi çi hawayî dikin? Behsa fehşatî û çepaliyê û bêedebî û bêheyayiyê pê ve behsa tişekî dî nakin. Filan devera pîrekê hal û bêhvan devera pîrekê hal û bejn û bala wê wiha were govendê, were reqsê, were dîlanê, were filan, were bêhvan. Were heramî û bêedebî bêheyayiyê. Her tim vî hawayî behsa pîreka wî şîna dikin. Avanê got bê ji jina re jî azadî, ozgirlik, bila jin azad bê ha vê azadiyê dixwazin. Behsa pîreka her tim bi vî hawayî bi heramiyê dikin. Ka gelo wê dî Allah Teala behsa pîreka bi çi hawayî dike di Qur'ana pîroz da? Sûretê Qesas ayeta 25. Dema got Musa ji Misrê derket hate ser ava Medyenê, bajarê Medyenê, dît govayê komek însan li wê derê pezê xwe av didin. û ji wan veqetan dî du pîrek jî ji xwe re disekinin. Ne di nava koma zilama de ne, ne di nava şivana de ne. Ev ji Musa re ecêb hat, çû ji wan pirsî, got ma îşê we çi ye, we xêr e hûn vê dê çi dikin? Got bavê me yekî kal û pîr e, evana keçê Şuayb pêxember bû. Heta got şivan ji vê dê neçin, em pezê xwe av nadin, em nakevin nav koma zilama da. Êzê Allah Teala behsa keçê Şuayb dike, dibe em nakevin nav zilama da. Em naçin heta got ew herin. Avan dengbêj û stranbêja hozan û hunermend û mutirb û şerqîciya her tim vê pîrekin û wene govendê, wene dîlanê. Hesabê wa jî tê û kêfa wa jî tê. Pêştira goyê dî avan keçê Şuayb vegeriyane malê Vêneqlêb zûtir çûn. Allah Teala behsa keçekê ji wan dike dibe ve caethu ihdahuma temşî ala istihyaen. Dibe yek ji wan hat ba Musa bi heya û fehêtî dimeşiya. Got were bavê min dibakê ta deqene heq desta te ya got te pezê me ji me re av daye bidê te. Mêzin Allah Teala behsa pîreka dike keçê Şuayb pêxember dibe bi heya dimeşiya û der nediketine nava koma zilama. Barê malê ketibû stûwa da mecbûrî dişixulîn, lê ne di nav zilama de dişixulîn û bi heya bûn.